Belê serî da ez hemû şehîdê berxwedana Şingalê bîr tînim, bejna xwe li ber wan ditewînim. Îro întîxab li pêşiya me mana. Ez hêvî dikim mezin bê, muxtar bê, oldar bê. Îro van întîxaba dengê xwe bidê min reşehê me Qasim Keşko. Kiçik bê mezin bê em hîviyê jê dikin îro dengê xwe bidê Qasim Keşko û wî jî gelek te'b û zehmet dîtiya û em em hêvî dikin Êzîdxana me her kesê xwedan xîret bê, xwedan xof bê li li van întîxaba xweyî derkevê bi serrastî bi diristî û em jî li keda van şehîda xweyî derkevin. Em li qîrîn û qûtînê van dayîka xweyî derkevin heta niha zarokê wan li destê wan hov û DAIŞ'a de ne. Lazim e em bi xwe ve îro rabin û vê carê heke me bi ser ketin belkî Xwedê em jî jiyaneke azad bibînin ji zarokê Êzîdxanê re. Lazim e em dengê xwe nedin nedin dijmin. Lazim e heçê xofa wî hebe, demîrê wî hebe, wijdanê wî hebe îro van întîxaba ve bi serrastî rabe. Û dengê xwe nedê dijmin û wî dijminê heka 2014 Şingal firotî heta niha keç û jinê me li destê DAIŞ de ne li van keç û jina xwehî derkevin. Li zarokê Êzîdxanê xwehî derkevin. Li wan zarokê qetil qetil kirîn û ser jê kirîn û û heta niha kulê wan dilê dayikê wan de maya. Êd weke daka Emar, weke daka Amir heta niha heke min dibînin dilê me dişewitê li ser van Facebooka qîrîn û qûtînê van dayîka. Lazim bê xof û rehm hebê, lazim bê demîr hebê em li van zarokê Êzidxanê xweyî derkevin. Banga min ji Mezlûm Muxtarê Çayê Şingalê re, feqîrê xerqa, Kiçik bê, mezin bê, em hîviyê jê dikin, dengê xwe bidê îro, dengê xwe bidê xwe. Bes e heta kengî me li bin koletiya vî dijminî de bin. Êzidiyê ê çayê Şingalê bûn bîçkê devê alemê. Bi her kes dibêjê bera Êzidiyê çayê Şingalê keyrî xwe bên. Bes e vê carê em jî bi ser bikevin, em jî jiyaneke azad bibînin, em jî xweşiyekê bibînin, Şingal bi ser bikeve. Heke vê carê Şingal bi ser neket, yanî gelek ji me re bi zehmet e. Em hîvî dikin, em hîvî dikin Mezlûm Muxtar berî, feqîrê bi xelqa, oldar li vî mireşehê me xweyî derkevin. Û em li keda van şehîda xweyî derkevin. Wan jî kezeba xwe Qurbanî axa çiyayê Şingalê kirin, qurbanî Êzîdxanê kirin û vî zimanî, erf û adetê me hemû tiştê me wê winda bê heka heka min xwe xweyî dernekevin. Û a serketinê dixwazim îşele serketin a Êzîdxanê bê, îşele serketin a miletê Êzidî bê û çi kesê îro me ve rabûyî îşele serketin a wiya. Û ê ê ê ê Tawisî Melek bika çi kesê xayîntî li Şingalê kirî û Şingal firotî wî li ber me de bişkênî. Em hêviyê ji Tawisî Melek dikin vê carê Şingal bi ser bikevê û û em reşe hijme re bi ser bikevê û keda wî jî em bibînin wî jî gelek ked li ber Şingalê de daye û gelek zor û zehmetî dîtiya. Em hêvî dikin vê carê bi ser bikevê. Bangawaziya me ji her kesî îro dost û dijminê xwe jêk nas kiribê û ji xwe dost û dijmin jêk nas bû. Û heme zanin kî dost e û kî dijmin e û kê Şingal firot û kê Şingal bi ruh kir, kê Şingal ava kir, kê Şingal çêkir îro heme zanin. Ez bangawaziya xwe digihînim wan îro dengê xwe nefiroşin. Însanek ji me malê xwe xelas nake. Heta em bimirin jî em malê xwe xelas nakin. Bera bi sedhezar û 50 hezarî sewta xwe nefiroşin. Sed hezarê bê çi 50 hezarê bê çi. Bangawaziya min ji wan re bidin vî mireşehê ê Qasim Keşko û û. Û li xwe xweyî derkevin û li êzidîtaya xwe, li ol û bahweriya xwe, li zimanê xwe, li axa xwe. Her kesê li vî min reşehî xweyî derket, li van tişta hemî xweyî derdikeve. Ji fermanê were bi hezara bi hezara qîç û jinên me û zarokên Êzîdxanê û xortên Êzîdxanê berê xwe dane Ewropa, qey ji xweşî dane Ewropa. Mena ew jî sebeba vê fermanê çûn. Qey niha ê gihayîn wê derê jî li mirtah in, ew jî li wê derê ne mirtah in. Her kes li wê derê dilbkul e, her kes li wê derê î dilmirî ye. Ew jî destê me jê qut bû û li wir re derketin. Mana ev jî ev jî mirin e. Xêr heman ne mirî ne û ne li gorê de ne û hew. Ev jî mirin e. Ew jî sebeba vê fermana Şingalê. Em ê dengê xwe dine Şingalê. Bare Şingalê bi ser bikevê û Êzîdxanê bi ser bikevê û hîviya me ji Tawisî Melekaya xofekê û rehmekê bavîjê dilê Êzidiya û li xwe xweyî derkevê. Îşele pêşerojeka serketinê, îşele wê li Şingalê xweyî derkevê, çi kar û xebatê jê hate xwestin. Em dibînin ji vî însanî miletî radiya. Em hêviyê ji Tawisî Meleke dikin xof û rehmekê bavîjê dilê wî jî û û bi Şingalê ve rabê û ser xatira zarokê Êzîdxanê, ser xatira vê fermanê, ser xatira van qîç û jinê Êzîdxanê erkê kete ser milê wî û karê jê hate xwestin ew jî ji Êzîdxanê re bike. Em jî vê dixwazin. Bangawaziya min ji hemû jinan re dengê xwe berî berî zilama bidê tê. Çawa qîç û jin hatin firotin û çawa heta niha li bî û bazar re de ne, jin jî ê dilê wî nexwazê bidê tê jî jin pê bikin zilama û û bidin Qasim Keşko û û li xwe xweyî derkevin ev jin û qîçê Êzîdxanê. Heta niha li bî û bazar re keç û jinê me têne firotin. Em em vê hêviyê dikin. Em hêviyê berî ji keç û jina dikin û li pişt re ji zilama û li pişt re ji kiçik û mezina temamî.